Di mijareke din de li Zanîngeha Kobanê beşa taqîgehê hat vekirin. Zanîngeha Kobanê ji bo alîkariya xelkên Kobanê her wiha ji bo xwendekarên ku beşên taqîgehê dixwînin ev taqîgeh vekir. Di merasîma vekirina taqîgehê de bi dehan mamoste, xwendekar û desteya tenduristiyê yên Kobanê beşdar bûn. Di vekirinê de axaftin hat kirin, vekirina taqîgehê hat pîrozkirin û hat diyarkirin ku êdî xwendekar vî beşî ji bo berdewamkirina karê xwe yê pratîkî û lêkolînan dikarin tê de kar û xebatê bikin. Hêjayî gotinê ye ku niha di beşa taqîgehan de çar kes dixebitin. Vekirina laboratuvar a Zangeha Kobanê li vê derê me vekir. Ew jî ji bo me cihê kêfxweşî ye, cihê serfirazî ye ku îro li vê derê wek Zangeha Kobanê em dikarin laboratuvarekî vî awayî ku tê de cîhazên gelekî pêşketî ê hedîs hene û her wiha em dikarin yanî wekû alîkariyekê pêşkêşî civaka xwe kin cem me cihê kêfxweşî ye. Ev zêdetirî şeş meh ne li ser vê laboratuvarê kar tê kirine. Di Meclisa Zangeha Kobanê de biryar hat girtin ku laboratuvarek vî awayî were vekirin. Armanca me ji vekirina vê laboratuvarê çi ye? Yek jê ji bona xwendekarê me ku niha beşê ê laboratuvarê dixwînin, ji bona ku dikarin tê de beşê xwe yê pratîk ê emelî bibînin. Her wiha em dikarin tê de lêkolînan pêş bixînin. Yanî em bêjin armanceke xwe yê akademîk ê. Û her wiha armanceke xêr xizmetguzariyê heye. Civaka me jî, miletê me jî ê ku hewcedariya wan bi tehlîlan hene. Hinek tehlîl belkî derve neyên peydakirin wê li vê derê hebine. Tura vekirin jî armanca me sereke ji bo pêşketinê û ji bo zanistê ye, ji bo şagirtên me ne. Armanca me yê duyem tê ji bo gel. Taban armancê me ne pere ne, 20% tê kêmkirin ji bo gelê me, ji bo têkevê xizmetî gel. Armanca me sêyem jî ku yanî demê pêş de ku em karibin ebhasa pêş bixin li vi derkê, dîraseta pêş bixin. Wek hûn zanin meselen di demê korona de ku dest pê bû ti merakizî ebhasa û merakizî pêşketinê tune bûn, ferewşê gelê me her ku çû ku paş de çû. Taban di vê mexberê de em çar kes kar dikin, sê kes mexberî ne em û yek tamrîd e. Dewamê me ji saet 8:30 heya 4 tê ji riya sebtê heya riya pêncşemê em vi derkê berdewam dikin.